دم باش دماغ باش دماغ گش دماغ خوش و دماغ همی بپرانی بکردی به و بشاخویا ایروش ما بگدم پری سر زمان کردی آوا کر و نبیجن چما برسفاوید پیواجویا برنامه دش خواه هنه بستینه ایرو میوانامن مامۆستەیە زمانی کوردیە ez jê kelecanîtirim bi rastî çimkî kedawan û ew bi xwe bi şexsê xwe ji ber hilbijartina xwe li ba min gelek bi qedr û qîmetin û pîroz in yanî em çi bikin jî ji ber ku me fêrî ziman dikin em nikarin heqê wan bidin ji vir destpêkê de spasiya xwe pêşkêşî mamosteya me dike mamosteya me dikarin xwe bidin naskirin navê min îklim paş navê min oral e lê gelek kes wek îklim Milanî nas dikin hinek bi şaşî dibe Milanî lê ne Milanî ye Milanî ez ji Elazığê me ji qezaya wê depê ji depê me 2016 da min dest bi lîsansê kir 2020 lisans qediya pêvajoya Covidê hebû wê çaxê piştî 2 salan 2022 diyan da min dest bi mastera bi tez kir û niha jî dewam dikim serdema tezê de me di qada edebiyata modern de dişuxilim li ser helbestbana jin Gulîzerê ez ê teza xwe binivîsinim erê werê yanî ez ji vir dixwazim ji bo mamosteyên zimanê Kurdî vê mînakê bidim bi rastî em îro li ser stûnên herî girîng yê parastina zimanê me mamosteyên ziman û edebiyata Kurdî biaxivin em ê bi wan re biaxivin ji xwe ew in ku yên ku çiraya zanînê vê dixin û rêya pêşeroja me ronî dikin em ê qala qehremanên bêdeng ên zimanê Kurdî bikin îroj mamosteyên ku bi eşq û evînê zimanê me diparêzin û belav dikin her mamosteyeke zimanê Kurdî çavkaniyeke zindî ye ji bo nifşên nû em lê ji bîr nekin û ez careke din bêm hûn bi xêr hatin mamosteya îklîm em ê îro li ser ka kesên ku dixwazin beşa zimanê Kurdî hilbijêrin dikarin çi bikin bi çi rêbaza vê pêvajoyê pêk bînin em ê behsa wan tiştan jî bikin destpêkê de ez dixwazim vê pirsê bikim heta kesên ku dixwazin beşa zimanê Kurdî bixwînin divê çi bikin pêvajoyê çawa li hember wan hûn dikarin hinekî pêşniyariyan jî yani wexta ez ketim azmûnê wê çaxê azmûna ketina zanîngehê yani xandina zanîngehê du beş bûn yekase û şadı niha nayê bîra min lê du beş bûn wê çaxê 2016 bû yani ya min berê wê ön lisans elektronik haberleşme dibêjin li Hatayê navçeya wê 4 yolê me xan min dixwast bi DGS'yê bikim 4 sala û min endazariya endüstri yan jî elektronik haberleşme dibêjin mühendisliği min ev her duyana dixwast ez ji bo wê min xwe amade dikir lê yanî şeva azmûna DGS'yê bo velatek hat serî min nexweş ketim di azmûnê de min nedizanîm çi dikir filan ev azmûn yani ji bo min bû kabûsek piştî wê hevala min a zarokatî yani ji dibistana seretayî bigre heta îro hevala min wê çaxê ew jî li Boliyê masterê dikir got îklim belkî tu dixwazî yani tu ne gula vê baxçeyê yî belkî tu gula baxçeyekê dînî min ji ber eger bikevim ji nova lîsansek bixwînim ez dixwazim zimana edebiyata Kurdî bixwînim got bikeve tu bikeve got ez ê heqê azmûnê bişînim ji te re bi rastî jî wê şand ji min re erê rûniştina ewil wê şand ez derketim û puanek başî min jê stan min got baş e a rûniştina duyem ji xwe piştî du mehan rûniştina duyem hebû
şu an hemen demede az jiboy KPSS jüdü şoğulyan. Ve ya hakir unuştunan duyam jir kıza xaltiya min hakir azmune da. Ve çağı min 364 puan derxist. Hev tenne tercihek min hebu 5 zaman edebiyata Kurdiya mirdin artık da. Min ev tercih kir, min jimale rago tabi yani kaosek derket ne xastın. Te bekar buni falan bevan. Ahir saya henekan yani mekhagiyan henekan bisaya van. Az hatım dest bekir. Vakta lisansı 4 salan yani az hem de şugulyan hem de khan hem de khan. O mesela kafeyan da şugulyan ders da halki Suriye dersa Türkiye mi da. O hatta jeneka trans bu dersa Kurdi da ve ere. Yani hatta mı biçek ev bu sansasyonel benziyor bence. Ev peyvajıya 4 salan yani hem az düşgül hem de Portugalce düşgül yani part time ve derece min kitabın ko jibaşur ve diyari şandana yani enstitüye kurdu. Min qaydawan çekir le Bodrum'a hatta le Bodrum'a Portugalce ve derece 2 salan şugulya. Var yani tüm bir Kurdi ile alakadar hemen demede komamaya kandını hebu pişti ku hevalen berime ava kurubunu ev derçun me jinuva da despekerin vek devama ve jin o me bu hatta kovara me hebu fanzin hebu yarasti me ev fanzinci derxist hatta ve çağı nubahar komela nubahar ev me müftejwan dixaz em diçûm me komela paqij dikir me bername çê dikirin mesela bername Nevrozê çêbûn em bijin me nivîskar davet dikir me atölye da çêkirin atölye çîrokê dura li Mêrdîna jor me kafeyek ciyek xware dît me li wê derê devam kir yani baş bu ev pêvajiya lîsansê hem ez dişuxuliyam hem mixwaje xebatên Kurdî dur nerixist var yani. Rastî mamoste iklim ji bo Kurdî xebatên we gelek baş pêkaniye ez ji ber we pîroz dikim. Mamoste bûye gula baxçê xwe ew hevala wê gotiye ya îklim belkî tu ne gula wê baxçê bî rast e we baxçeya xwe keşifkiriye Nizamêdî û himbûne gula baxçeyê xwe û ez bir bu kurtasî mesela ji bo kesên ku dixwazin beşa Kurdî hilbijêrin û bixwînin bu kurtasî rêbazek çawa hember wan em dikarin bêjin piştî min az min dîsa bu ez dibêm qey bu hewiyek rûniştek o beşa sözelê de yani em bêjin edebiyata Tirkî felsefe dîrok evana divê bizanin wana da serkeftî bin yani wan dersana bişuğulin ji xwe Tirkî zimanî Tirkî yani em bêjin pirsên wan pir çêbikin û ji xwe panên beşên Kurdî jî ne pir zêde ne em bêjin bikin yani dikarin derxînin û niha wek lîsans li Mêrdîn zanîngeha Artukriyê li Mûşê zanîngeha Alparslan li Bîngolê û îsal jî li Dicleyê Diyarbekirê yani wek lîsans vebiye û xêr jî wê li Dêrsim yani Kirmançikê û li Bîngolê jî ji xwe Kirmançikê hene û yên Muş, Mêrdîn, Diyarbekir jî niha tenê Kurmancî hene yani master heye tabii Mêrdîn Kirmançikê master hene lê wek lîsans tune ye ji bo agahiyê we da spas dikim spas dikim ez dixwazim vê pirsim dikarin çend gotinan li ser zimanê Kurdî û edebiyata Kurdî bikin an jî behreke ya nikarin tiştekî bibêjin em jî wek Kurtekê dixwazin ji wê behrê behreke yani wexta ewil min 2010 bû ya neh bû min ferhenga pê Musa dît ez heyîrim cara ewil yani ji bilî mewlûda Kurdî ez berhemeka Kurdî dibînim
پر بمن عجیبان دا فرهنگا مهیه فرهنگا زمانی که از تف داپیر و باپری خود تف اختیاران تف دیا خود روزانه ده پیوم فرهنگا ویهیه او بمن پر عجیبان بود خود 2011 هندا کتابا اول کردی یعنی کتاب خواندن من کردی 2011 هندا دست بگیر مش خارا کتاب کریم مگو که از دکارم بخوینه یعنی از دکارم بخوینه مره که از جی فهم نکم او هیا من دید کو yani فهم کرنه دا جی تو آلوچی جمله در نگاری از فهم نکم راحتی دو خوینم yani وره وش خدا işte 5 سالان bu nesip yani işte 5 سالان bu nesip az hatır var yani mesela اجي على الزمة طبعا من نانه على زيبوني جي خارج مثلا لميزوبوتاميا وقت ميزوبوتاميا نها خباتا وانا فرهنگا واریانتان هيا ماموسته میکایل ماموسته من بو لیسانسه دا دو راحت اخراج کردن پشتی و گریا نها artık لیدیسا ماموسته ویج بو که از جخارپت بوم وک برهفکار واریانتن هرم خو من کم کر من لوی داری پیشکش کر نها گروبا کرمانجی دا اندام گروبا کرمانجی ما دیسا پیوین امبیجن لهرمندن بلکی نهاتیه بیستین yani من اوانا کم دکم هیناجی از وانا هیناجی کم دکم و پیشکشی آوان نزی بکم ولی ماموسته کنن ایوک bir heyeci muradı bir kurmancıya ve endemik yani az bir kurmancıya endemik az nakhazım devokam min jihole rabe yan peyvemi orijinal belki tu deran nehat ve bihistin yan jedi hatiye jibir kirin bira venda nebin ev jibo min başı اجي يكرامانم كرديام بكانش دستم دست كردية جريزة بكارتين لي بيفا ولو اري اف تايبن تمني اما ميدنيايه از وی قد دبجه برنادم از تم جزوی بپاريزم از سر دسکنم ولو دم از بي ولو شخد من تجميردين ايه دبيم بلي يا من جمن د پرسن تجي جزيري تجي حقاري تجي قدري يعني devok da gohara pişti kutu. Yani tul male kurmancı ekdina devok ekdin da akbe tul mirdin tav mamostein xo tav hevalin xo ve hazar hevok hene tu be ava ekdin de peyvi ya min buya şorbe. Tam buya şorbe aşure. نخمه بس برا كردي برا تركي كتنينه حميد دولة ماندية كنت بومه. جي ممنونم از رازيمه يعني. امجي قالك جي رازينه. ما مستوى كونجي زانن لتركي زمان كردي وك زمان پروردهیه د دبستان عند فرمی نایب کارانی. ev yek bandorek neynil ser derfet enkarin ve mamostayın zamanı kurdi dikim. Gelo mamostayı ke zamanı kurdi. Peku emrejin zaninge hiji kadan o yedi bu mamoste. Dikare biçire u rebazan kare xwe pek bine. Mina emrejin dibistani ne bu ku mamostetiya xwe pek bine belki. وکی دکاره دید به چه ریوری بازان اف هنره خواهد کاری خواهد پک بینه مثلا دکاره پرورده گل halk eğitim بله dibêjin navenda perwerdeye gel divê derê dikare ji xwe re kursa kurmanciya jî kirmançikî veke mesela ez dersa taybet didim dikare dersa taybet bide bende ya jî dikare mesela خاندکاران این هسکرین کردی کم بکه دور آخه یعنی این کد خازن بخوینن بعلمن yani پیدا بکه وری دکاره بکه غیر جوی tabi atama yani vazifedar kırın ama mukhaben kor revşa siyaseta Türkiye lugara mesela Zivistani Gülşen Orhan hat şevrmende serok veziri Türkiye من جيرا جو يعني وك ميليتانا المدنيرن لأم زانينجها دولتي دا بشاكو دولت وكريا أم لوي داري وك ماموستين أم بيجن إيه تركي إيه إنجليزي إيه سوسيولوجي يعني أم جي ماموستانة ve hakkı devlet dayanma. Çima mesela vek militan tenasin yani ev nerin heye.
ام دخوازن وک مامۆستeyên kontenjanan vekin em jî li mekteban li dibistanan her çi qas derse hilbijêr kê bijîrin em dixwazin bikevin dersên xwe yani ev e daxwaza me بله شو ما في ويجي mafê me yê ku pir resene yani mafê me yê ku pir resene çimen nekevin yani ev rastiyeke û rastiyek dal e a rastî hêvîdarim ev rewş jî holê rabe nizanim çek zor e بله راست erê yani mesela televizyonên Kurdî de jî dikarin bişuxulin zanim weşanxaneyên Kurdî dikarin edîtorî dikarin redaksiyonê bikin wergerê bikin yani ez bi xwe mesela karê deşifrasyonê jî dikim مش خلاص قال لك werger redaksiyon yani redaksiyon heye werger heye deşifrasyon heye dersa taybet didim nizanim yani biçek jî tu zanî kesayeta te jî divir da bandorê dike yani eger tu jê hatî biseknî tu birçî karê bibî bi rastî jî tê karan ji xwe re bibînî بله werê اجبر ya mesela nuhev medya nikare editöran stajyeran bigire dikare yani mesela mesela erê. bu şoy ama nuhem medyacı kesin baş zmani kurdi xwe neyi ku lisans kirine em xwe wek nuhem medyacı xwazin şoy bu ane bixebitin û ana jî ke yek xwazin serîlê bidin dikarin bidin ji bo editöriyê jî û her wekî de ji bo nivîskariyê jî ez dixwazim pirsekedim bikim ji we re di beşa Kurdî de perwerdeyeke çawa heye mamoste çi ders tên dayîn Yani perverdeya zimên heye, perverdeya edebiyatê heye, perverdeya dîrokê heye. Mesela rastnivîs heye, rêziman heye, em bêjin dersa wergerê heye, dersa çapemeniya Kurdî heye. Yani dîroka çapemeniya Kurdî. Dersa folklorê heye, dersa dengbêjiyê heye, serda yani pola çaran. bele Vexta me de werî bû. Em bêjin edebiyata klasîk, edebiyata modern û serdem edebiyata modern jî edebiyata klasîk jî. Dersa zazakî heye, dersa yani kirmançikî, dersa soranî heye. Yani evana ne dersên me? gelek başe tijeyê jî bi rastî Erê tije yani dersên beşa Kurdî jî pir xweş derbas dibin yani meriv aciz nabe û taybetî nizam qada min edebiyata modern ji ber wê edebiyata modern û qet û dîroka çapemeniyê jî werî bû yani gelek başe ji bo agahiyê Sağ windan ol. ez rast dikim ez bi xwe jî bi rastî difikirim ku îsan ne bu qismet nîsan de were beş zmanî Kurdiyan lewma ev agahiyê hûn didin ji bo min jî Bixwîne, wê erê. gelek kêrhatî be Erê. Diwarê ziman de ez dixwazim çünkü ji xwe xebata min tim ser ziman e bi nivîskî ba xaxtînê ez dixwazim xwe çû qas pêş bixim wê ji bo me xwe baştir ez dixwazim hîn xwe pêştir jî bixim bi rastî ji bo ziman çûqa tiştên kêrhatî mirov bike ew wê şevê ez ew xwe rehet serê xwe datin Yani. ser wê balîfê mamoste ez dixwazim pirseke ser mamosteyên zimanê Kurdî bikim li gorî we kalîteya mamosteyên Kurdî çawa ye an jî divê çawa be çawaya yani mamosteyên ku niha li zanîngehê dişuxulin yan mamosteyên ku em bêjin ji beşa zimana edebiyata Kurdî derçûne. yani hemî dibe em Ha, hemiyatê hem tamam. pergalek Ez ser navê mamosteyên xwe yani li zanîngeha Artukliyê mamosteyên em bêjin beşa zimana edebiyata Kurdî bigorin çek kelecanım min hîna neşkaniye. Yani mamosteyên me baş in. Her yek di qada xwe de xwedî berhemin. Dişuxulin û li ser qada xwe yani dixwazin çi elimîne em bêjin çi dizanin wê bidin xandekarên xwe. Yani Tirkiyê xandekarên xwe dagirin û werê bişînin, werê ev derbiçin, werê Ev dixwazin. xalek girîng e şû. Erê, bi rastî ev xalek girîng e. Mamosteyên ku ji beşa Kurdî em bêjin derçûne eveyan tu zanê li gor kesayeta te hinekî bidûgare. Mesela tu hatî te xand hêviyê te şikest tu neşuxulî
yani jî te berê xwe da qadekî de helbet kaliteya te da dike ve lê tu bêjî vela min ew kiras ji xwe re durût min li xwe kir û ev kiras li ser min e vê çaxê kaliteya te jî roj bi roj vê yani çê bibe baştir bibe ew heye yani tu tiştekî merak bikî tu ji xwe re yani di Kurdî de qadek diyar bikî çi zanim tu dikarî mîzahê tu dikarî em bêjin futbolê yani werzîşê podcastê yani tu dikarî ji xwe re ev êdî maye afrenîreya te re ay kîna jî kelecana min rahat be û tîpa rê jî buya min pirsgirêk heye gelek hoş daxivin savî were yani hûn ji mamosteyên xwe razî bûn yê Ay, zanîngeha erê. artık wê Erê, ez razî me. giliye ve hebe dikarim bikin na ev bi rastî tiştekê giring e ya ez mesela erê hinek jî destê xandekarê de yani têkilê yan navberxaş bûn dualî ye belê yani mesela ez hinekî geweze me estağfurullah peyvim falan serî wan değişinim yani ji min re pirtûk lazım dibû ez diçim oda yani ez diçim min deriyê wan re dixist min digoye kitêbcem ve heye werî min yani parsekiye kitêbê dikir ew ya nabe parsekî we baş dikir ew heqî we ne yani ez hinekî qey aliye tekliye da ez dikarim rahatî tekliye da bir insana Gelek da baş belki ya. ji ber wê bû nizanim yani gelek mamosteyên min wek tenê wek xandekar min nabîne wek xuşka xwe min dibînin yani henekiyê xwe dikin carna bela xwe li min didin were yani ew rehat ez rehat gelek tiştek baş bi rastî ji bo kesên ku dixwazin vê beşê bixwînin jî ez bawerim ev tiştê we got wê kêrhatî bin yani tu beşan da ez bawer nakim ku xandekar bi rehatî her odaya mamosteya çayê ve xwe ya ji cixareyek bikêje yani ev heye nexwe kesên ku dixwazin beş zimanê Kurdî bixwînin werin mêrdînê zanîngeha artık xwe hilbijêrin mamosteya ji te serî beşe da belê ez dixwazim tiştekê din ji we re pirs bikim pêşî hata dikor mijarê ez vê bêjim li ser beşa Kurdî çi pêşniyaz dikin ana kesên ku dixwazin vê beşê hilbijêrin kurtasyon dikarî çi bêjin şima bira hilbijêrin vê beşê bira hilbijêrin Vallahi bira hilbijêrin bira ev zimên yani ez derçûm tu derçûyî ev derçût em navbera xwe da em bi rik bi înat em li bazarê li medyaya civakî li qadan em vê zimanê kar bînin ku ev ziman normalize bibe yani tiştek heye tu mesela tu bixwazî ew em bêjin etiketin ew stîkerin li ser zimên hene tu wan bişkînî divê tu li bazarê mesela ez derim mesela dermanxaneyê ku ez dikarim kurmancı bipeyvim ez divê derê ilacê xwe digirim yan jî doktorê ku ez zanim kurmancı dizane ez derba duyem randevuya xwe ji wê doktorê digirim yan jî ji wê doktorê digirim çi zanim cî ku ez bêjim nan dikirim fêkî dikirim were yani ez werê dikim hûn gelek baş dikin ji xwe divê bûlo çimkî yani bira werin ji xwe re karekê ew êdî texayûla wan çi qas fireh be em bêjin jêhatîbûna wan hebe ew dikarin bi awayekî ji xwe re karekî çê bikin bi Kurdî gelek baş ji xwe Van bu yerên divêm demên dawî de dikewin jî em fêm dikin ku bi rastî zimanê Kurdî bêxwedî ye divê em lêxwedî dekevin em Kurd jî me dîsa fêm kir ji ber wan tiştên mînak yanî xemsariya me heye mirovan ji ew nivîsên ku li ser otobana hatiye bi Kurdî nivîsandin ji wê hevokêrê jî tehamûlayên mirovan tune yani divê ev ji me re bibe şîret ku em hîn zêdetir bi zimanê xwe werin girêdan û biparêzin û weke ku we got kesên ku ziman bikardînin yani mînak kes
کسی که bu Kurdî zane ve tişteka xweş ku ez ê em bêjine du fêkî firoşin yek bi Kurdî bazirganiya xwe dike yek bi zimanê biyanî dike divê ez yê zimanê Kurdî bazirganiya xwe bi zimanê Kurdî dike hilbijêrim ev weke şer û mercê İslamê ferz e bi min Ya mesela zilam dizane Kurdî ama bi tera Tirkî dipeyve du caran Kurdî bipeyvî ew êdî ve digere belê yani ev jê ye rast yani e. tu rek bikî tu çiqas aktif kar bînî ve ew qas ew bibe normal te yani tu bike normal te normal xwe yani tu qehve ve xarin normal te be em bêjin yan jî berê razanê nîv saat xwandin normal te be bi zimanê te jî normal te be tişkî werî resane yani hevca neke em bêjin tu xwedî îdeolojiyek bibî nizam tişkî werî tu ne ya tu îderê yani normal te qediya erê tu çawa bê xarin bê av nikarî bijî bê ziman jî tu dikarî yani yani em bêjin tu nikarî bijî werî tev bigere rast e. Bi ser ziman tund bin mînak ez jî nîv bazirganê dî têm hesa ez dema daxibim bi kesên ku tên ji bo ji cem tişteke bistînin ew bi Kurdî ger ez dibînim fêm dikin ku dîsê jî zimanê wan nagere hinek bi rastî fêm dikin bi rastî anlıyorlar ama konuşamıyorlar ji wan ne mixabin ez dîsa bi Kurdî didomînim ez qet jê ve nagerim di dosê çarê jî dipirsin tu xelkê ku derê tu ji ku derê her wiha û dawiyê ew eşxewana Kurdî jî nişka dertê holê ez pir dixwazim fêr bibim û ya apê min mesela apê min tenê devoka me dizane dîsa jî zimanê wê giran dibe zimanê wê giran dibe yani rahetî nikare devoka me jî bipeyve lê wexta telefonê me dike mamoste tu çi dikî û dixwaze tev min kurmancî bipeyve mesela ev bandorek e tu bandorek çê dikî rast tişkî werî jî heye yani ez mesela yani em bêjin zarokên apê min yani hin ji wan hene dixwazim mesela kurmanciya xwe pêş bibin taybetî înat dikin ev kelecana wan a ev acemî werî kêfa min tîne yani ez te wan dipeyvim filan ez devoka xwe dipeyvim yani ez wek mektebê napeyvim jî mesela yani hevca nake bira devoka xwe bizanim bes ya bes yani ji xwe bira Kurdî de peyvên Tirkî tune be bes yani ji erebî ya dikare peyvên Tirkî jî bibe hema bira mantıka Kurdî hebe bes yani tu peyvên Tirkî tu dikarî bi mantıka Kurdî yani hevoka xwe saz bike ev jî ne pîvaneke ez dixwazim behsa wê tiştî bikim we vê kêrikê got ya hewl dide apê me bi Kurdiyek xweş û zelal biaxive bi min re biraz yekemin heye birazên bi rastî yek jî pir kêm yani ji wan zanin Kurdî biraz yekemin li pir ji xwe re dike di warê zimanê Kurdî de rol model temenê wê hîn heyş de berî vêya bi çenda kêm navê wê Zeynep e ez dixwazim behsa wê bikim çünkü wê gelek kêfxweş bana bibîse ku ez behsa wê dikim Midî hatba min hewl dide bi min re bi Kurdî baxwe ji min re mesela hemî dibên hala bi Tirkî ew dibe metê got metê binê min çi nivîsandiye milê nerî ku Zeyno hîna heysalê hîna zimanê wî ji baş nazî bire Kurdî mixabin milê nerî Zeyno ji min çîrokeke Kurdî nivîsandiye ev min gelekî hestiyar kir min got pêşerojê de ez ê şûna xweş Zeyno re bihêlim di malbatê de bi rastî ya ku xebata ser zimanê Kurdî em bêjin xebat dike an jî nivîsan dike bes ezim lê ez wê şewqana di Zeyno de dibînim û ev min gelek kêfxweş dike ew keçik jî min ji xwe re weke ku dike mînak ev çima ku di vî warî de ez jî tundim ji zaroktiya min de ev jî tê ve berî ku em qeydê bikin we behs kirib weke kiraseke li ser mirov e bi rastî em jî ev weke kiraseke li ser min bû xebata Kurdî nivîsa Kurdî ez wî kirasî înşallah ez ê dewrî Zeyno bikim di malbatê de û ez wê jî pîroz kim hûn jî ji gelek kesan ez bawerim hûn di min rol model bi xebatên xwe çûn gelek xebatên kêrhatî û ji bo Kurdî bi rastî pêş bikeve hin dikin
جبر سر ناوی همی کردان اسپاسی خو پیشکشی بکن سپاس باش. دخوازم پرسکه داویه بکن Evet. بیرانی نکوه لسر بش از زمان آنجی لسر زمانی کردی بیرانی نکوه پیکر نوک دبه بلکی خمگی ولی دهشه و ده جیه گرتیه Ay. هیا کو بحث بکن Ay Fırze'den yani yine zarok mesela kızametam İstanbul'da ha ticari mali kurdu da peyve بله navhavda işte birani ne khodu gotunu peyde kenyan evji ama yani milli mi reş kire kuttaki çıdı bejin falan ve çağı dedi mangeye avız mesela em de bir mange ne bin çele go me tam bu az ne şaşbım go mangeye me avız nizam çerbu falan tam ev mecernay biramın tani mangeye avız biram demek Müdür kıza Metam go ne diyor? Go bir tane inekleri varmış ismi Avıs'mış. Tamam evi çakı ne düzeni Avısçıya. Evet bu vakta dersa evvel Eshatım 5 kurdu dersa evvel Mamusta Tayyirhan Aydın evine halı zaninge haddicleye. Slavda go şu bozmanı kurdu o derbari kadar ama vek namek hın daxazın çi bibêjin eger hın nikarin kurmancı ya jî kirmançîkî xwe îfade bikin bi tirkî jî hûn dikarin wê çaxê tabii hêz yani quvveta min nedigihîşt ez binivîsim tenê min dizaniya yani sê herfên cuda hene kurmanciyê de yek ya dide jî iya bikum heye û ya din heye tenê hani derbarê gramerê de min ev dizaniya Neyse min Türkî nivîsan dersadın hat yani işte hefteyekî dersadın hat li wê derê min hevokek nivîsandı bû ew hevokxan yani Slavda min çawan bila û vê hevokê xan هوا ve erê hevoka min xan tam yani wek yani min xast ez bêjim ez dixwazim nasnameya xwe bi dest bixim tişkî werî bû yani tam naybîra min Tabii çavvemi tijî sır bu ama ne giriyem o dersek din daji Mamusta Behruz he bu ev ji Rojhilata Kurdistanê bû ev jî diket dersame tipên bi tipên Kirillî xandin û nivîsandina Kurdî em melimîn bi tipên Erebî mesela xandin û nivîsandina Kurdî em melimîn Wî jî işte ser zimanê Kurdî û rewşa Kurdên Bakur û xemsariya wan tişkî werî bû ez ji wê rojê werî pir nizam qey غمگین بوم چر بو پر اوک بو دی سواری چاوی من تجی بو bir işaretim gaz dikarım der ki ben az derkatım çumla abi iskes giriyam desteği koşuş az hatım sen hem de ko biken az katım pole ev heye yani hene hıntış hene var ya acı mesela vakta az zeyde hani ne yapacağım vakta diyeceğim tu dokuna az benim edebiyat dokunu falan le hen havalim mesela ben işte 5 yıl zaman edebiyata Kürt'ü dokunuyor. Wow, tu zaman edebiyata Kürt'ü dokunuyor falan böyle pesne ne falan böyle. Pesne yani canla bir kendimdi. Canla yani yani bandorek vesaire çenak ya. İnsanım var yani. Tişt hene zeyde hene le yani. و دست پێکێ دە بەحسە چیرۆکێک خۆ کرد وەگۆ مانگەی کە Erê. ناوێ ئاوسە Neko nave gotum mange avs nizam ne xaş kettiş ki veri gotun eri. Miji ne yani manaya avs çibu min ve çakına hin 8 salime ya 9 salime miji go inekleri varmış ismi avsmış. تشتكي ولا زارو بوم هاتو بسريع من دجي از المالي بوم تمني من هنا 6 وان دورا 5-6 سالي بوم من كيزك ديد سرپرده odaya و قیراندم پرترسیام دایکا ما چیه چی بویه من نشانی ودا کو از الحالی مل کلجانی ام ترسام نری گوی گو تش پیره د ترسی پیرک بو جمن هوجی او پیرکا دایکا من ایجاد دم زارو بو مکنگی او بدیا مثلا زارو بوسا متگون نکو جم پیرکا دایکا در reenkarnasyon راستی از زارو که پرخیان پرستو براستی جی متگو خیلی ev پیرکا دایکا من هنگی پیر بویه کیزی Ya mesela tebessa vekir em zarok bun tabi medevoka xwe dizan yani cana
mesela kezik mezik li malê bû tu dê ew kezik hene werê reş mezinin بله û wexta dimeşin jî tu dibê qey nigê wan da sol heye tak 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 بله tak راسته mesela min kezikan bi kurmancî dida axaftin û mesela dot mamê min qîzê me ta min filan em kom dibin qîz tabii min tiştê were mesela teqlîda jinên berê yani ixtiyar min dikir govendê wan xeberê mesela çêrê wan yani min wana dikir hê jî hîna jî heman tiştê dikim min ev kêzikana bi kurmancî dida axaftin îca em dikene min digot bilezîne wan derin ketin so heyvar bi filan yani ev bîranîne min hene hîna zarok li diçûm yani belki 12 salî bûm heta lî hîna jî yani wexta kezik dibînin suret dişinin yani jî video dikişini kameran bide kurum از axaftin بلی بیا به هفته سالم می دوبلاژ سر ویدیویان دکر erê دو حب کیزی کنه می دوبلاژ وان کریه سر زمانی کردی آنا و گوت کیزی از جبر ازید مالپرا و اینستاگرامت پارو بکم او ویدیویا من دوبلاژ ام از بیچم کم کیزی کاب کردی دا خفتن و شر دکره erê از 8 سال جبوی از باورم یدی ویناکم Li gellek hatı bu acabandın u gellek etkileşim yani ister. Evet. Brasti ez ve parve bikim jinişka ve jinhve. Ez xwazim dîsa bîne tam digor mijara me ha. Wekî din mamostet tiştek hûn dixwazim bêjin lê axaftina xwe zêde bikin heye gelo. yani tenê dikarim veya bêjim dîsa wek dubare bibe lê ez veya bibêjim bira hêviya xwe neşkîn yani birastî jî hêvî ji me re lazim e Bele gellek. yani ji bo her tiştî ji me re hêvî lazim e bê hêvî nabe Bele. yani hêvî qut be êdî bi min wek mirin e ez werê difikirim yani erê mixabin şertên Tirkiyeyê ji bo me wezîfedarkirina mamosteyên Kurdî nebaşin lê sibe çi dibe em nizanin dibe lê hosta necar razê wek her car Bele rastı. şeviyeke derî hezar bibore yani ev e bi rastî jî ev e yani erê em wek em mamoste ne yani hewce erê hewce dike rastî ji bo debarê hewce dike em werin wezîfedarkirin lê em di wî warî de hêviyê me bi hebe em ê bişuxulin çi ji destê me hat em ê wê bikin lê bera jî em dikarin yani Mugole mesela tu podcastê dikî Bele. dikare mesela hevalek me em bêjin alaqaya wê bi werzîşê re çizanim bi futbolê re heye dikare podcastek ser futbolê çêbike yan jî ser magazînê ser modayê çizanim yani hezar tişt hene hezar tişt hene em dikarin li ser yan jî ders bidin bira herin ji xwe re kursa Kurdî bikin ji xwe ew ji bo tecrübeyê pir baş e bi rastî jî mesela ez mamostetiya bi ücretî jî ez dikim yani wexta tu dikevî polê xandekar cûr bi cûrin ya mesela ha ez vêya bibêjim par ez diketim dersa İngilîzî li gundekî Mêrdîn Cewzatê xandekar bi Tirkî fam nedikirin mesela min ji wan re bi Kurdî hani em Kurdî de vêya dibêjin lê İngiliz jî werê dibêjin Bele. mesela di azmûnê de min pirsiye lîp işte lêv Bele. lek lig misalen Bele. dilop drop xandekar lîp lêv nivîsandiye drop dilop nivîsandiye min puan da Çünkü zamanı wan. yani rojane Rast. hayata wan bi kurmancî derbas dibe tenê li mektebê Tirkî heye Rast. nav hev de kurmancî dipeyve ew heye yani Bele. werê ez spasiya dikim mala hava Ez hûn dengê me ez spas dikim. Biraz ez gelek keyf hoş bûm û me tiştê gelek hoş axivî ez bawerim wê guhdarwanên me jî me acibînin çünkü agahiye gelek kêrhatî bi me re parvekir. Spas. Ve got bira mamoste kesên ku beşa ziman dixwînin û mamostetiyê dikin bira hêviya xwe qut nekin rast e hin saziyên taybet û navendên ê çandî
کورسên zimanê Kurdî pêşkêş dikin lê ev jî bi sînore mixabin bi piranî jî bajarên mezin e. Em li vî welatî bi rastî nehêsane, rast e nehêsane ku mirov tiştê ku dixwaze qet nebe bi rêk û pêk bîne dijwar e lê alternatîf hene. Ger bi rastî dilxwestiyê vî karî bin dikarin ji xwe re kar û bar û derfeta jî biafirînin. Em jî ez ji vir gazî kesên ku dibe ku derfeta wan şêla aborî jî belkî hebe dikarin derfeta ji bo kesên ku mamosteyên zimanê Kurdî biafirînin bira texsîr nekin ji kerema xwe. İstihdam tiştekî pir giring e. Yani tu çi qas zêde hinekan istihdam belkî ev qas hêvî jî geş dibe. Teqes Yani tu dizanî ku alternatîfên ên din hene yani ha. Ew tiştekî giring e pir giring e yani. Em ji vir nexwe gazî Weşanxaneyan hemî kesin kanalên Kurdî, podcastên Kurdî em bêjin yani hemî dikarin kargehê şirketên Kurdî mesela reklamên Kurdî ji mamosteyan bixwazin bira wergerê bikin afîşan billboardan. rast e Heye em dikarin hezar tişte bikin satek yani ev mi? belê rast e nexwe em ji vir dîsa dubarê dikim xebatkarên ziman bê piştgirî hem ji hêla aborî maddî û manevî bê piştgirî nehêlin ji kerema xwe weke ku min got ew çirayeke ji bo nifşê me yê zarokên me yê Kurda yê nû ne ku pêşiya wan rohnî bike. Ez ji bir carekê din ji dispasiya xwe ji mamosteyê îkilîn vê dikim. Ya ava tirez gelekî kêfxweş bûm İnşallah yekî gudarî dikin ji heman kêfî jê bistînin. Teqez wê beacibînin bawer bikin. Guhdarwanên me yê podcasta me ne o kozgûn bêjin bi hezara milyonan e lê bawer bikin yê Ama sed kes ji kesên bi qelîte ne bi rastî guhdarwanên me gelek lê hêjan e. Li vir ez bernameya xwe diqedînim ji vir spasiyê xwe jana de pêşkêşî guhdarvanan jî dikim. Vê kelîkê bimînin di xêr û xweşiyê de û xatirê we.